شارەداریya gela bajarê Kobanê ji bo nirxandina kar û xebatên şaredariyê yên sê mehan civîneke bi beşdariya endamên şaredariyê, komîn û meclisên bajêr li dar xist. Civîn bi deqeyeke rêzgirtin dest pê kir, piştre ji aliyê şaredariyê ve rapora kar û xebatên wan ên sala 2025 ve hate xwendin. Ji hêla hevserokê şaredariyê Fewaz Ehmed ve rewşa siyasî ya ku vê demê rû dide bi beşdaran re hate nirxandin û pêşinyar hatin kirin. Civîn bi wergirtina hin pêşinyaran derbarê plansazî û xebata dema pêş de bidawî bû. Wekî şaredariyê Kobanê civînekê bi gel re darxine. Zaten va civîna wekî civînekî etiyadî tê. Em sê mehan carekê civîn bi komîna re çê dikin. Civînê me dixwazin em têda nirxandinê kar û xebatê ku sê mehan hatî kirin, em têda nirxandin bikin, rexne û rexnedayîn. Her wiha ku pêşketinê çêbûne şaredariyê da, kîjan beşî da zeyîftiyê me hene, merîkan be çawa pirsgirêkên bajar çareser bike. Bi giştî civîn encamê hene ku em jî dixwazin ku em kanibin demê pêş da em kanibin karî xwe hîn pêş bixin û em kanibin xastekê gel pêk bînin. Ji bo wê jî em vê civînê dinêrin civînekî pir girîng e ji bo me û wekî pîlana me demê pêş da em ji vê civînê derxin. Zaten em civînê de jî bi komînê xwe re kar û xebat piştî ku em par vekin nirxandin wê daxwazê me ji komîna hene ku em kanibin bi hev re alîkar bin karê şaredariyê li ser gel tê meşandin. Yani tenê em bêjin xebatkarê şaredarî kanibin her karî çar bikin ez bin wekî masîtî de hebe. Şaredarî bi rastî şaredariyê gel e demê ku gel vê re alîkar be wê encamê kar serkeftî derkevin û em bi hev re kanibin karێkî serkeftî pêş bixin.